Tiştek wek mucîzeyê qewimî. Tu lîstikvanê bingehê tîmê tune. Ev jî tê wateya ku ji li holê tîmek tune. Mamoste ger hebe jî dî tune. Ana wextê gevezetiyê nîne. Deqîqa dawî ye. Derbas jî nabe. Derbas be. 20 saniye dawî. Haydi. Hadi. Ee, Hatin. Ev ji ku derketin lê? Wê nizanim lê bila haya te ji hebe em şewitî. Em jî çawa? Vêga tu ji me camêr bû. Rastî jî em şewitî. Xatirê te tune be. Em geyal ji vir qediya. Kalê binêre. Hê jî gazina li mamoste dikin. Çi bû? Problem çi ye? Ya yê me dest dane ser zarokên mayî. Zarok bi zorê filitîne. Çi? Mamoste çi bû? Na na tiştek tune. Ez çi dizanim tiştek nabe herhal. Tu çima wisa gilgilî mamoste? Helbette gilgilim ez benê lo. Ma çima dom nake? Gelo çima dom nakin? Wa diçin. Li ku? Neçin lo hûn diçin ku? Bila herin ez benî, ji te re çi bila herin. Rast herin odeya cil ji xwe kirinê. Weylo. Ew ji min nijdewanî kêm bû û ew jî bû tamam bû. Belê begno. Gorî ku li erdê dinêrin û ji xwe şerm dikin. Ev jî tê wateya ku haya we jê ew e tiştekê şerm kiriye. Ez bi wan zarokên li kêlekê biaxivim. Tu jî çi bi van dikî bike. Merhaba zarokno. Xwendevanê wan çawa in wisa mamoste? Li hevalê xwe yê keç bi kar anîn û me li salonê kilît kirin. Ger em her du jî nebûna yê maçê qezenc bikirana. Planek çawa baş bû ne wisa mamoste? Maça Heziriyê de bi cudatî têk çûn, ji ber vê jî rezaletiyê kirin. Ev li vir namîne mamoste. Pirsgirêk êdî tenê ne dibistan û ne basketbol e. Têgihîştî ne wisa mamoste? Rasterast wê mirov ravandine. Ev tiştê wê polîs rafî bike. Em dernakevin maçê jî. Mamoste. Merhaba. Bibexşînin. Merhaba. Merhaba. Merhaba mamoste. Xêre mamosteyê dest pê nekirine. Min jî got dest pê kirine. Wele mamoste me jî fehm nekir. Tîm derketin qadê, paşê jî bi hev re çûn odê ji xwe kirinê. Em jî li bende ne. Gelo ev li hundir çi diaxivin? Nizanim. Lê belê me gelekî tiştek xerab kir. Xwezî bê kêriya hevalê me bimaya lê. He, xwe diparêzî lê kî wê hesabê van tiştana min de? Tê çi bikî? Bi rastî tê destê wan bixî. Pêşniyareke min ji we re heye. Çawa? Me di maça amatekariyê de tîma me têk bir. Em tenê basketbol leyîstin. A rast me fêm nekir bê ka wana çi lîst lê. Bi îhtimaleke mezin hûn ê dîsa têk bibin. Him jî bi ber neketî. Tamam. Pêşniyara min ji we re ev e. Ger ku tîma me we têk bibe. Bila mesele ji li vê derê biqede. Lê ku we têk bir ku îhtimaleke mezin wê wisa çêbibe, wê demê dilê we çi dixwaze wê bikin. Ev rezîliya ku we kiriye hûn ê hesabê wê hûn ê hem ji min re hem jî Yüksel mamoste re bidin. Xem nekin. Lê ji we re bibêjim ev zarokên kêlekê Difikirin ku li we girî bikin hevalno. Difikirin ku ev kirina we wek mirovrevandin û astengbûn e. Her wiha tevlîkirina we ya Ayşegul û Duru jî qet tişteke ne xweş bû hevalno. Mamoste a rast me yê safî bikire. Hela lê binere lo. Şerm e ku hê jî diaxive. Begno. Ev tişt li vir naqede. Wê neqede jî. Wê ev zarok biçin cem polîs û gilî li we bikin. Ji bo min jî qet ne xem e. Mamoste te çi kir em şewitîn? Ah, vêya bizanibe. Êdî hûn ê jî mêrxasiyekê bikin, he? Duru û Ayşegul jî tevlî vî karî nekin. Tîm bi temamî girtîgehê. Lê min pêşniyareke. Lê? Lê. Lê min pêşniyareke din ji wan re kir. Pêşniyarî? Ger hûn wan têk bibin, ne dibistan, ne polîs, ne jî sêrîdandin, ew ê ji me re qet nebe mesele. Ku têk biçin? Erê. Di maça amadekariyê de tîma ku ji we re sed hejmar ferk avêtiye, ger hûn wan têk bibin, ew ê her tişt çareser bibe. Ne tenê têkbirina maçê, divê hûn ji bo pêşeroja xwe jî. Gelo hûn ê karibin wan têk bibin? Gelo hûn nikarin? Gelek heyf. Dê haydi. Yek, di do, sê. Wê gelek xweş be. Çi ye ew? Him bi pilixandî têk birin û him jî cezakirina we temaşe kirin. Belî nabe. De haydê lo. Ez ê wî destê te heye lê. Ê. Werin bira. Heval no hûn gelekî bi hêrsoyîne. Ev jî tesîra maçê dike. Bi kelecana xwe tesîra maçê bikin. Poyraz gava perdekirinê hinek baldar be. Hatê piçek moral bin lo. Ez ji we bawer im. Hûn jî ji xwe bawer bin. Temam. Li hundir çi qewime tu nabêjî? Min bi kumarê lîst. Mamoste. Dikarim tiştek bipirsim? Helbet. Heta vêga herî zêde tu li dijberî vê bûyî vêga? Dibe ku ez jî têm guhertin mamoste. Dibe ku li salê bêhntek bûme. Dizanim gelek zehmet e lê divê êdî hin tişt bê guhertin mamoste. Wê biguhere jî. Bi qastî, bi qastî. Bahadır, tu baş î? Deqakê, tu baş î? Ez ê rabim ser piya. Hadi rabe. Bahadır. Tu baş î dikarî bidomînî? Baş im baş im ez ê bidomînim. Ez te derxim tu baş xuya nakî? Baş im koç ez ê bileyzim. dileyzî? Mêrik her dim basketê davêjin. Çi ji destê min tê ez dikim bira, edî ez çi bikim? Zindiyê me wan têk bibin, bi zindî. Em ê qezenc bikin, em ê qezenc bikin birê min. Aha bev jî ketin. Keko morala wan xirab bû. Em hinek dîsa ser de herin em ê têk bibin. Nuwaze, nuwaze. Ömer gokê tut xî lîstikê, Poyraz tu li korîdora cepheyê, Cane gava ku gok kete lîstikê wek tîrek baz dê here binê potayê û hejmarê bike. Bila maç dirêj be, hat fêmkirin. Of lo, em dikaribin bi ser ketana. Na na hê 5 saniye me ev hesê me xelas bikin. Ya mamoste 5 saniye heye gok bikeve qadê wê dem hema xilas bibe. Welê mamoste ez wisa hîs dikim ku em ê maçê qezenc bikin. Em ê bistînin. Wellahî em ê bistînin. Wext diqede. Dem naqede. Nikare biqede. Ne niha. Hûn jî xirab nefikirin law. Zarok gelek baş lîstin lê belê nebext bûye. De haydi werin. Yek, di do, sê. Bahadır rabe. Çi çi ev Bahadır mîne? Gelo gelo Zû zû. Bahadır gelo çi pê bûye? Bahadır rabe. Bahadır tu baş î. Bahadır çi bû? Bahadır çi Bahadır çi ev çima Bahadır wisa bû? Bahadır tu baş î. Baldar be, baldar be. Zarok ne hêdî, hêdî. Hêdî, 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 hêdî. Baldar bin, bi serî wî bigire. Belê dirêj bike, dirêj bike, dewam bike. Tamam, tamam bes e. Bisekine. Mamoste Sarı, kerema xwe were. Min ê jê bawer nekira. Min ê wî ji tîmê derxista. Wellê xistayê ji xwe dernediket. Koç em ê wisa bisekinin. Em ê neçin nexweşxanê. Ê em nikarin dibistan bi temamî herin nexweşxanê. Him wê bigerin. Him tiştekê girîng tune. İnşallah. Mamoste Elif, em bi doktor re biaxivin gelo? Müdür beg, tu hê jî li cem Bahadir bimînî ne wisa? Elbet, elbet. Min fîlma nihêrt. Parxana wî de hinek zorê çêbûye. Ji xwe çûyîn jî bertekek. Girêdayî stresê biya min. Yan ne hewceyê ku em bitirsin. Ne bawer im. Gefek wek xwîna hundirîn jî nîne. Ku hat ser hişê xwe hûn dikarin bibin. Hinek li qadê û tevgerên hişk dûr bikeve wê nava hefteyekî de baş bibe. İyileşir. Gelek spas dikim bi rastî jî sax bî. Derbasî be. Baş e, erzan firitîn wellehî. Ez gelekî tirsiyam. Tiştek ji bo tirsê tune ye. Êdî derbas bû. Kenan, baş e ku tu li vir î. Ez agahiya bidim zaroka bila meraqan nekin, tamam? Ha, rast e. Ez telefonekê bikim. Divê ez telefonekê bikim. Baş e tamam. Ji bo ku ez telefonekê bikim. Do Do bi şev diya te hat xewna min. Xwişka te jî. Min dît ku xwişka te mezin bûye. Gelo çend bav heye ku keça xwe bi xewna xwe de mezin dike. Min diya te re got gelek mezin bûye. Diya te jî bi zimanê xwe ya tûj got erê mezin bûye. Em bêjin te nedît ew mezin bû. Te xewna xwe de mezin kir. Temam. Lê te bi mezinbûna Bahadirê jî nedît got. Her gav te serê xwe zivirand. Diya te pir hêrsa xwe li min kir. Ez giriyam Bahadir. Dibe ku bawer nekî lê ew mirovê bêhêst, hişk. Ji te re bavo gotinê qedexe kirî Müdür beg giriya. Û ewqas giriya ku dengê giriya xwe hişyar bû. Serxwe be tê. Gelek baş e. Ez bawerim tu jî wisa. Bijîşk çi got? Tiştek ne girîng e. Hinek zorê li parxanê wê bûye, yek jî bi girêdayî stresê ji xwe ve çûye. Baş e. Hûn diçin? Gorî rewşa wî baş e. Ez jî vegeriyam dibistanê wê baş. Mamoste. Binerin. Bahadir wan hejmaran ne ji bo ku wan hersiyan qezenc bike. Ji bo ku te qezenc bike avê tu dizanî ne wisa? Em vana li dibistanê biaxivin. Mamoste Salih diçe ku? Ew jî nizane. Bahadir hişyar dibe. Pir baş e. Belê mamoste Elîf. Ka hat ser xwe yanî? Pir şikir, pir şikir mamoste. Tamam. Tamam. Mamoste Elîf, aniha mamoste Metîn û mamoste Yüksel û du sê heb xwendevan bi hev re derketin rê aliyê nexweşxaneyê ve tên. Tamam. Tamam mamoste, çavê me ronî be. Ser çavan. Mamoste Zehra baş bûye gelo? Baş e, hatiye ser xwe, pir şikir. Oh, pir şikir lo. Gelo em jî biçûna cem wê me mamoste Yüksel tenê nejta. Ma mamoste Yüksel seqet bû ezbenî. Çi tekê ya pê heye? Eman ezbenî Xwedê neke. Ew qet seqet dibe qey? Bi carekê însanek werzişkar e. Bedenek zindî lê heye. Yanî bi zexme yanî ew ka werzişê. Tu çawa yî gelo? Baş im mamoste. Mamoste Salih deqakê ji ser serê te neçû. Bawer im wisa ye. Tu bi xêr hatî. Merheba. Gelo werzîşkarê lêheng hate ser işê xwe? Me maç qezenc kir ne wisa? Erê, avêtinek nuaze ye. Ji ber ku hejmara qezenckirinê te avêt, Ji wan tiştên ne baş ew tê azad bibe bizanibe. Yê din? Em ê hîn tiştan bifikirin. Ev deng çi ne? Me hemiya negirtin hundir. Zarok li derve nin. Ha. Tu dixwazî silavê bidî xelkê ez binî? Hop hop bisekine bisekine raweste nelezîne. Êdî. Êdî rabe. İnşallah wê baş bibe. İnşallah wê baş be. İnşallah. Demekê nêz e werin nav me. Zilamekî gelek baş e. İnşallah derbas saha dibe carde. Zarok no, ev yer nexweşxane ye. Muwaze bûyî. Derbasî be birayim. Derbasî be. Derbas bûyî be. Derbasî be birayim. Erê, waye ev e. Waye ev e. Gungiliya min, gurbika me îşan. Dîmenê ku ez dixwazim bibînim ev in keçik no. Dîmenên cuda ku tu dixwazî bibînî heye? Çawa? Mînak wek firaqa li metbaxê, ha? Gungiliya min, ez CEOya kafeya Gungulîks im. Lê ku hatiye dîtin ku CEO yek firaqê dişo, lo divê ez li qada golfê bi tewlê bi hespan re an jî yê herî xirab ya ta xwe ya lûks de bibîm. Berê lênerîna lotqê xwe yê nan bike, paşê keştiya te jî wê çêbe ya ta te jî. Hadê cana min, hadê. Şş, Kekê Rifat, tu dizanî zarokên me têk birine. Kîjan zarokê me? Wî, kîjan zarok wê be kuro? Zarokên zava Kenan, Seyîdandinê, derbas bûne. Kekê Kenan geriya, got em ê êvar li wir pîrozbahiyê bikin. Li vir pîrozbahî? Li vir pîrozbahî? Ev çend kes in, çend heb in? Nuwaze ye! Were ev ê qelebalix be. Wê demê em ê derbasbûkê pere bigirin. Çiqas? Deh lîre. Deh lîre pera derbasbûkê. Lê tê de meşrûbetek heye. Çi? Ev got meşrûbat? Belê meşrûbat. Gelo dawiya dawî min ev pêve kengê bihîst? Ew çi ye wisa lo meşrûbat? Meşrûbat, vexweroka wek tu dizanî likir, likir. Temam, haydê hûn bixebitin, ez jî li hundir heziriyê bibînim. Ii, got meşrûbat lo. Gelo ez bi kê re zewicîme? Min gotina te Elîf kir, kêr hat. Ma çi gotibû? Gotibû dema çikolataya te hat ku tu ji dinê re bikirî. Ê. Min jî jê re kirî. Ê paşê? Keniya û got spas. Baş e. De haydi. Bi tenê pirsgirêkek me heye. Ew çi ye îca? Me zixa xwe re zem dixwazim. Tamam ez ê lê binerim hadi. Lê nabe. 24 saet ez ewladiyê dikim. Teqawîdî tune, sîgorta tune, şemî duşem tune. 24 saet ewladiyê dikim. Nêv roj buha digirim. Yusuf tu bawerî ku tu heşt salî kurê min. Erê. Baş e, sedî deh ez ê bikim. Sedî bist. Hûn wisa bav û kur çi diaxivin? Em bazariya pereyan dikin. Me sedî deh li hev kir, ne wisa? Na em li hev nehatin. 20%. Yusuf, berde gerdûnê ev jî ji te re vegere. Bûyera sîkretê. Ev çi dibêje ya? Eman ez çi dizanim zava. Sibe êvar berde gerdûnê diçe. Üff. Çawanî keko? Baş e keko ji te? Qet. Mala we misait e gelo? Min malbata xwe re şer kir naxwazim herim malê. Na lo keko. Min jî bi bavê xwe re şer kir. Navbera me hinekî xerab e. Ez li oda xwe me. Min fêm kir. Lê were pirsgirêk dernakeve. Ku derkeve jî ji wê xerabtir nabe ji xwe. Na alo elvan dera me. Haydi eyvallah. Ser çavan. Maç jî wek helbest bû ha. Heman wisa. Yüksel. Koç jî koç e yanî ha. Maşallah yanî. Wellehî wisa ye. Gelo çend sal ye kuro? Herî zêde 27. Na belkî zêde jî nabe. Bi vî awayî deh sal. Deh sal ne tişt e gelo? Erê lo? Elbet lo. Deh sal. Çi bûye deh sal? Deh sal be ne tiştek e. Deh sal. Deh. Ev mamoste Yüksel insanek süper e ne wisa? He? Erjeng. Çi? Mamoste Yüksel dibêjim. Gelek baş e ne wisa? Yani çi dizanim? Seknek balkêş lê heye. Wisa bi hêz. Gelek bedew e lo. Li gor te yetkin? Çi? Wisa wisa. Bêya min jî wisa. Saxî. Wey dibe ku mêrkî aqil sivik me bişopîne Metîn? Ne ew qas jî lê. Lê em baş jê filitîn. Em filitîn lê ez heyrim ka çi bû yanê nişkava tu derketî fis fis mis fis ew çi bû wisa? Lê diyar e mêrik pîskopat bû. Ez çi zanim ez tirsiyam ku min çekmek dît wisa. Tirsiyay. Halê te yê tirsê ku ha be? Ê wisa li jiyanê bi tena serê xwe dimînî, ji her tiştî re amadekarî dikî. Bi tena serê xwe? Çima? Ez deh salî bûm diya min û bavê min mirin. Qezaya trafîqê de. Paşê cîranan min xiste azmina Darûşefaqê ye. Min li wir dest basketbolê kir. Paşê tîma dibistanê filan heta tîma Beşiktaşê ya xanima bilind bûm. Paşê jiyana min bi qezayek hate guhertin û dîsa bi qezayekê din hate guhertin. Di çîma min a çepê de pirsgirêk mezin derket. Yanî meşa min de pirsgirêk tune lê basketbol ji bo min bû xeyalek. Welleyî çîrokek wisa ji bo te qet nedihat hişê min. Çima? Li derve çawa dixuyê? Fedî neke, fedî neke bêje. Zordest. Hinek. Tu jî gelekî bêmirûz î. Bêmirûz lê li derve. Tamam keko ez tê gihîştim. Nexeme. Tamam sibê em hev bibînin. Hadê bi xatirê te. Merheba Ömer. Silav koç. Ez ji te re dibêjim Ömer, tu jî ji min re bêje Yüksel. Çêbû Yüksel. Tu dizanî tu ji yê dinê hinek cuda yî. Ma wisa? A rast xwezî mercên cuda, bawêk cuda. Xwedayê min ez çi dibêjim? Ez nikarim zimanê xwe bigirim. Çima? Ömer, ez ji te hez dikim. Qaqilbazê ku vapûrê Kadıköy û Üsküdar dişopîne. Vaye wê demê ez jî ew qasî bi coş dibim, bi coş dibim. Dibe ku, dibe ku, dibe ku piyanek wek tûşa xwe windakirî me. Bûme wek piyanoyeke kevn. Dema şev vedigere, roj ji nişkeve bêdem e her tişt. Belê, tenê hayat dem e. Lê min? Gelo haya te ji min heye? Belê. Yüksel. Çağlar. Ez evîndarê te bûm. Ez jî aşiqê te bûm. Ah Yüksel. Çağlar. Ah Yüksel. Poyraz, vê saetê çi karê te heye? Keko, ez li dikanê bimînim dibe? Bro, ev der ne cihê mayînê ye. Keko, cihekî ku ez biçimê tune ye. Were wê çaxê. Qasek paşê tu yê ji bêhnê hîn bibî. Nabîzî. Eyvallah keko. Li vir dirêj be, li kuça çêtir e. Wisa ye keko, tu mafdar î. Li min binêr, tu nebêjî sar e, agir vê nexe ha. Na keko, tu xeman nexwe, tiştek wisa nakim. Baş e wê çaxê, sibê zû em ê biaxivin. Em ê çarekî bibînin. Sax bî kekê Mehmûd, nikarim deynê te. Hadê ji te re şev baş. Ev jî kê gelo? Mehmûd gotibû gedekê heye. Kurê min, kurê min hû. Heyran ev zarok dişewite. Kurê min, kurê min ka çavê xwe veke. Ewk, min bibexşînin. Kurê min fîrefîr dişewite tu. Baş im, ez baş im. Derbasî ber neynikê bûye, porê xwe bî alî wî alî şer dike û disekine. Baba, du êvar ez û Aynur fikirin û me biryarek girt. Me girt? Belê me girt. Tu dixwazî bidî min Aynur xanim? Tika dikim Rifat Beg, te xweş dest pê kir, kerem ke tu bidomîne. Hadi êdî bila yek bidomîne. Zava, em fikirin ku dem hat ku tu pêşniyarî ji mamoste Elîf re bikî. Şşt, tu çi dibêjî Rifat? Wala gotinê min ne giring, ka tu yê çi bikî ew giring e. Hema zavayê min, organîzasyona me ya ji rûyê roja jinan hat betalkirin. Ê dibe ku bi serneketî be. Lê divê tu tevgerekê bikî û. Bi vezî, ev peyvî pir hez dikim, vez, vez. Ew ne vez e, lez e. Rifat heneka nekî em ewqas ser xebitîn. Êdî tu mamoste Elîfê dibî xwarinê tê derxî derva. Ew jî tu dizanî. Te ev kar çareser nekî ney zava. Ev mijar ji niqaşê re girtiye. Viya jî dijî parantez dibêjim. Binêr ez peyva dijî parantez jî pir hez dikim. Ne dijî parantez e, dijî parantez e. Bava. Were kurê min were. Xalê te wan jî ne baş in. Ev ramanê me qatiye. Belê hema wisa. Katî nîne, kat î ye. Zava çima her dem axaftina min serrast dike? Ez çi dizanim, halbûkî axaftina te çiqas baş e. Ji bo mijar bê guhartin neke. Teqez wisa ye. Çi dike lehengê min? Ma wê çi bike li bende te ye? Bila li bende be, baş e. Çi? Bila li bende be. Te Poyraz dît? Na, çi bû? Do êvarê geriyam telefona xwe venekir sibê zû geriyam tune. Meraq neke cana min wê gavek din were. Baş e temam sax bî. Xêr e ev çima wisa bi lez û bez li Poyraz digere? Ez jî tam şevekî negijim te ez ê jî dîn bibim canê min. Temam lê cana min yanî navbera me de tiştek heye. Çawa ya? Erê. Na lê. Bise bise ez ê vê mesela safî bikim. Dûr û lê ji xwe navber çêkirin ji te kêm bû. Ê çi heye? Çi? Lê tu yê li min guhdarî nekî? Ez nikarim tiştekî ji hişê min de derbas dibe ji te re bêjim. Tu Michael Jordanê birê min. Tu her bijî. Maliya be. Sax bî, maliya be. Tu bûyî merivê rojê kuro? Mezin neke. Wisa, wisa. Çi bû mamoste Osman? Tu her tim saeta xwe dinerî? Tu li benda yekî yî? Na, wisa normal yanî alî ew kê. Bêguman wisa ye. Mamosta. Tu jî pir bi hêrsûyî dixuyî ha? Ez? Na. Na, ez kelecana doye lo. Helbet bextewarî ye jî. He. Roj baş. Roj baş. Te got him. Hat fêmkirin. Mamoste ez dixwazim te carek din ê pîroz bikim. Wellahî xwendevanên bi kerî tişteke nayê te tîmek wek Los Angeles Lakers afirandiya. Na mamoste Osman min çi kir? Zarok ji rih û can leyîstin. Dilnizmî nekin mamoste. Wê rast fêm bikin. Bi ku de mamoste? Dersên baş mamoste. Mamoste, tu jî hinek zorê dide Siûda xwe, ma ne wisa ye? Mamoste tu jî zêde bi zorê didî Siûda xwe. Te qet bi Poyraz re axivî? Kengê? Pey doyê varê. Na. Çima? Nikarim bigihêjim min meraq kir. Rûnên. Em li ku mabûn? Mamoste tu pêlan nakî? Nakim. Em li ku mabûn? Mamoste got wê ji we re çi cezayê bide. Na. Nêz de wê bombe biteqîne. Tu mereqe neke. Ji te û Dûro re tiştek nabe. Em ê têkevin binê kevir. Ha baş e wê çaxê. Ayşegül, çima dikenî keça min qey tiştek komîk heye? Tiştek nîne mamoste. Madem tiştek tune, madem ji bo bikenî tiştek tune tu çima dikenî, tu dînî? Rûnê. Erê. Ha. Yanî ez ji pacê derkevim mamoste. Min fêm nekir mamoste. Ma min ji te re got derkeve ji vê derê. Te wisa wisa kir lê mamoste. Ha na min ji bo wê min ji bo stûyê xwe wisa kir. Ji hinek diêşe ji bo wê. Pir diêşe. Ê vaye te wisa kir min got qey te pacê nîşanî min dikî. Ji ber wê min pirsî ez li pacê Na mamoste derkevim. min ji te re negot derkeve filan ji kerema xwe rûnê. Derkevim an dernekevim? Dernekeve mamoste rûnê. Rûnê tu çima derdikevî rûnê? Na te wisa wisa kir ez jî fikirîm ku ji xwe ji xwe ez rûdiniştim. Ey wê çaxê ez derkevim. Tu çawa dixwazî? Na na ez derkevim. Tu dizanî. Elif. Ger ji bo te ne pirsgirêk be yanî ji bo te jî. Roj baş. Roj baş. Dersên baş mamoste. Qewet be. Te tiştek digot Kenan? Erê, min digot ger ku wer wer. Mamoste, mamoste Yüksel li vir e? Kurê min tune, ma tu nabînî? Bibexşîne mamoste. Na na nexeme. Yanî ez dibêjim ger ji bo te jî ne. Ah bibore Kenan. Kerem ke. Li rojhilatê de ajanên ku dijîn ji bo cisnê xwe bidomîne ji xwe re hevberek digerin. Ev. Ajoya bingeh e. Paşê berê dibîne û pey direve. Eman wisa, eman wiha tiştê nekirî nahêle. Paşê çi dibe? Çi diqewime ji we dipirsim. Paşê yekî din dibîne. Lê, hop, banz dide aliyê dinê. Çima? Lewrê ew ajal e. Halbûkî însan ne ajal e, ne wisa. Herî hindik heywaniyê nake. Dilsoz dibe. Kî ye mamoste? E, kî? Hîpopotam? Te got hîpopotam? Te got hîpopotam? Ah! Mamoste Belgin firiya la. Hîpopotam ji bo pêvendiyê me bikişînin av difişkînin. Ji bo ku diranê xwe nîşanî me bide, hîpopotam devê xwe vedike. Ev tevger cûreyek ji bo evînê ye. Roj jinik qala jiyana evîna hîpopotaman dike. Kurê min, tu ne baş î here mala xwe. Ku mala wê hebe qet li vir radize ê tê. Mala te tune? Mamoste. Kerem ke. Ez mamoste Kenan digerim. Kerem ke ez im. Ez diya Poyraz im. Êvarê mêrê min re hinek nîqaş kir, ew malê çû. Dibe ku hatibe mektebê lom ez hatim. Bibore navê te çi bû? Sevda. Karma Sevda kerem ke. Kerem ke bi min re were. Ez jî dixwazim bi Kenan re biaxivim lê de baş e haydî cana min em ê paşê biaxivin. Ser çav e. Kenan ez dixwazim bi te re biaxivim. Kerem ke Sevda xanim. Kerem ke wiha rûnê ji kerema xwe. Sevda xanim diya Poyraz e. Ha, bi xêr hatî. Doh neçûye malê, îro jî nehatiye dibistanê. Lê xeman nexwin, biya min li mala hevaleke xwe maye, em ê anha hîn bibin, meraqa neke. Înşallah wisa ye. Heval ku bikar be here her derê we pirsî. Me pirsî mamoste, kes nedîtiye. Ev kurik li ku ye? Dibe ku cihê mî de firotanê be. Yelîz ji xwe çû wê derê bîskekê din ewil me bigere. çûme hoste. Vê gezê derkem ser dezgehê. Tepsiyê ji min re amade bikin. Kuro tu nikarî li ser piya bisekinî. Li cihê te Rasîm derket. Qawet be. Sax be Etê. Na ez naxwazim min ê Poyraz bipirsî. Poyraz li dikanê radize. Şûna wî ez derketim. Li dikanê? Cihê destgehê. Cihê destgehê ha. Temam qawet be spas dikim. Sax bî Etê. Qawet be. Keko divê ez biçim mîdye bifiroşim. Kuro divê tu herî mal, bêhna xwe vedî. Bavê te ye, bav û kalê te ye. Wisa bi gujbûnê çênabe. Here destê wî maç ke li hev were. Lazim ez dezgeh vekim. Heval min ez dizanim ku hûn hemî li Poyraz difikirin. Bi eşkeriyê ez jî tiqilqilim idî. Lê belê aliyê baş em lê binêrin. Ger tiştek biqewimiya heta niha agahî hatibû. Merheba zarokan. Tu bi xêr hatî mamoste. Nav xêrê de bin. Bi vê xemê ez nikaribûm li malê bisekinî ama min got ez werim bipirsim bê agahiyek heye. Mixabin qet agahî tune mamoste. Ay Xwedayê min bi ku diçû ev zarok? Em jî qet nizanin. Baş e, we ji polîsan an jî nexweşxaneyan pirsî Xwedê neke tiştek neyê serê wî? Zarok pirsîne ji wir jî tu agahî tune ye. Kerem ke mamoste kerem ke rûne. Di vê navberê de ez bi hatina te. Tu behîtî ye? Çima hûn hew dizanin ku ez mamosteyek bi tenê girîngiyê didim rê û rêbazan bi rostê dûran û xwendevanan re têkil nabim? Na, tiştek wisa qet nefikirî mamoste û ez hatina te gelekî kêfxweş bûm. Agahiyek ser xêrê were înşallah em bi hev re dilşa bibin. Înşallah mamoste, înşallah. Qawet be. Kerem ke keça min. Ewk ez Poyraz digerim. Qasek berî derket. Derket bi ku de? Tepsiya xwe girt û çû. Cihê ku ew tepsî vedikir kesek dinê hebû. Min got ew nexweş e loma min yekî din şand. Lê ew got îlle ez ê herim. Li cihekî din ew ê dezgeh veke. Nexweş e? Him jî pir fena. Ger tu bibînî qane bike ku bila here mala xwe. Tamam spas dikim. Berf çiqwa xweş dibare ne wisa? Ma tu cemidî? Na dayê ne sal e li min. Aqlê te de Poyraz heye ne wisa? Ay rast Poyraz zarokek baş e. Yanî dixwaze xwe biguherîne, qedera xwe biguherîne. Haya min jê heye. Aa, Duru? Aa. Poyraz? Çi karê te li vir heye? Îro em bi temamî li te geriyan. Kurê min dê te hat dibistanê, jinika belengaz herdem digirî, tu li vir çi dikî Poyraz? Ez ewk mîdye. A, ka çavê bînere weka girdize, ka were vira. Hî, ev gede dişewite. Ez baş im lê, ez baş im. Hey wax. Heywax. Na berhev keviya. Em em diçin mala me. Haydê, haydê kurê min viya jî bigire. Ay Xwedê yo biba agire ev kurik. Orê wî ji nav berfê de maye. Bimeşe. Ya aqlê min li ba Poyraz ma. Spêyê we nema? Kuro, di demê de em pir e pê re mijûl bûn law. Bêhna me pir teng kir, rast e. Ew wisa ye lê. Ana hûn dikarin bêjin ne xema me. Bi rastî jî lo, wê niha li ku bimîne ev kurik? Bi bavîtiyê xwe re pir şerek giran kiriye. Kî dizane li ku ye vêga? Heyfa gede law. Ax lo kurê min, tu çawa wisa nexweş ketî? Ez li dikanê mam mamoste. Sobe mobe? Tune bû. Helbet tune. Dayê, min viya germ kir. Poyraz ka rabe kurê min. Pir zêde dikuxe. Tamam. Vêga ev şîr germ bû ew ê carek dinê biguherin tamam diro? Tamam dayê. Hadî dirêj be hadî. Hêdî. Hêdî. Ha. Vêga ez ji te re şorbekî nexweşa çê bikim tu hinek bêhna xwe berde piçek razê tamam kurê min. Wisa ser xwe negire agirê te we hîn derkeve. Mamoste min zehmetî da we vê nîvê şevê. Şşş tamam. Ev polê ji ew qas zêde nepeyive. Anha bêdeng be. Tu razê bêhna xwe bide. Ji bo razanê xwe biceribîne. Haydê kurê min. Haydê. Dayê. Kerem ke cana min. Spas dikim. Ew çima? Ji bo tiştê te kir. Ji bo Poyraz. Naxwe ez ew qas ji cadûkarek dilxerab nînim ha? Dilek te yê girs heye. Duru hê ku di bîra min de ye li diya Poyraz bigere. Jinik anha ji xeman dîn bûye. Tamam. Ha, li mamoste falan jî bigere bêje Poyraz baş e agahiyê bide tamam? Tamam. Na agirê wî hinek daketiye. Heyfa vî kurikî. Lê tiştek ku em bikin tune ye, dermanê şewbê bi tenê razan e. Welhasil em hêdî hêdî amade bin û herin dibistanê bila gede razê. Kerem ke? Roj baş Caner Beg çawa yî? Spas dikim lê min nas nekir. Ez ji reklama BSK Seda. A merheba Seda xanim kerem ke. Ez ê buhayê reklama we razîm tu dikarî hejmarek banqeyê bidî? Helbet. Seda xanim ez bi Ulaş Beg re naxivîm. Gelo tu yê çiqas razînê dikarim fêr bibim? 1500. 1500? Tamam, tamam. Spas dikim. Spas. Gelo ez vî pereyî bi tena serê xwe bixwim? Kirê heye kuro kirê. Kirêya çi lo? Ma wê têrî çend kirêyan bike? Welle. Roj baş. Haydê li polê em hevdu bibînin. Tu dizanî çi bû? Bêjim. Ya Caner, divê ji te re tiştek din bêjim. Çi? Ez dizanim tê hirs bibî. Lê doh Poyraz. Belê. Do êvarî gav ez û dayika xwe em diçin malê me Poyraz dît. Pir nexweş bû. Me jî wî bir malê. Te baş kiriye? Hêrs nebûyî? Yanî heta tu ji min re bêjî hêrs nabim. Ji ber vê yekê ez ji te hez dikim. Ez jî. Ê vêga çawa ye? Hîn baş e, li malê radizê, lê pir cemidî ye. Nalê? He bi rastî li te geriya? Ji ku? Li çêgerê Sada Xanim. Na. Ka lê biner. Elo. Belê ez im. Ha Seda Xanim. Ha wisa. Sebse. Temam. Temam baş e. Spas dikim. Sibê zû ez bi diya Poyraz re axivîm. Dilê min şewitî welleh rewşa wan pir xerab e. Yanî çawa? Gava Poyraz ji malê çûye Sevda xanim diya Poyraz hinekî bi mêrik re hişk axiviye. Paşê mêrik jî dîn bûye. Ê, jinika belengaz nizane çi bike. Ê helbet di dest de jî tiştek tune, pere tune. Mêrik jê re gotiye wê demê derkevin herin bi kurê xwe re hûn çi dikin bikin mêrikê bê wîjdan. Wê herin gelo? Nizanim mamoste. Jinika belengaz jî nizane. Heyf e ya. Lê ez xwendevanê xwe yê herî bi rûmet ewqas zû nadim. Ma di hişê te de tiştek heye? Erê heye. Ka me yê ceza bida zarokan lê. Ceza? Cezaya çi? Ji bo çi ceza? Wê çi qas bidine te? 3000. Çi? Çawa yani ya? Yani ji min re çima wisa? Temam temam bise min henek kir. 1500. Duru. Kerem ke? Ewk, min ê Poyraz bipirsiya. Xeman neke wê baş be. Tamam sax bî. Rûnîn, rûnîn, rûnîn. Ê, hûn çi dibêjin? Ya min jî dibe. Helbet tiştek gelek baş dibû lê perwerdehiya netewe Ji bo tiştek wisa destûr nade. Lê em mamoste Sayî re biaxivin. Em axivîn lê ez qet bawer nakim mamoste yanî. Biya min pirsgirêk dernakeve. Wê demê em wiha bikin. Ez herim pola mamoste Metîn yanî mamoste Metîn bidim bihîstin. Hûn jî herin mamoste Salih re biaxivin. Dibe em rabin. Roj baş. Roj baş. Xêr e qerebalixek heye? Mamoste em ê ji bo Poyraz hîn tiştan bikin. Aa çi xweş. Ez jî heme. Te bihîsta ku çi ye mamoste? Belkî tiştekî ku tu neecibîne be. Na na diçe teqez ez heme. Wê dem haydi ser karê xwe. Haydi. Duru. Li vir e. Yağmur. Mamoste Yağmur rapor hildaye. Poyraz. Tune. Were. Kerem ke mamoste. Mamoste bore ez dibirim. Ez ne şaş bim wan roje te bi zarokan re pace paqij dikir te ji wiha gotibû. Yanî ez dersa te dibirim. Erê. Ez dibirim. Na. Ro. Bêdeng bin cezeya ku mamoste Kenan re biryar dane wê eşkere bike. Ger dixwazî tiştek pê jî kerem ke. Hevalno ev kar biya min hinek bi rîsk e. Mamoste, em ê jiyana xwendevaneke xwe rizgar bikin. Tu çi dibêjî mamoste Salih? Mamoste Zehra meze dikim derbasbûna aliyê din ya maseyê te jî guhertiye. Ey Mamoste li maçeyê te tiştek gotibû di derbarê guhertinê de. Em bêjin ez jî li ser navê xwe diceribînim. Ya min tu jî biceribîne mamoste. Em vegerin ser mijarê. Em bêjin min got erê. Hûn ê ev kar çawa bikin? Ev hêsan e. Dayê? Kurê min? Kurê min? Tu çawa yî? Duru telefon kir got nexweş bûye. Mamoste Zehra te mezê kiriye. Ez baş im dayê tiştekî min nema. Ew ne li vir e? Serê sibê derket çû. Te bahol berhev kiriye? Min ê ta xwe ya li Edenê axivî. Êdî li vir nikarim bisekinim. Ji xwe min heta niha ji bo te sebir kir. Yanî ê ku te nexwaze ez wî ya qet naxwazim. Dev jê berde, qismet nebîye. Tu yê xatirê xwe yê ji hevalê xwe yê dibistanê û mamosteyê xwe naxwazî? Na. Şerm nabe kurê min. Dayê ez herim bilêta bistînim. Baş e lawê min. Dayê, hirê te heye? Ez bînim. Kerem ke. Yanî mamoste Salih ji bo tiştek wisa çawa destûr da hê ez matmayî me. Mamoste weke te got dibe ku bixwaze xwe biguherîne. Mamoste Yüksel, gere madem ez bigirim. Vana bigire. Dayê, em ê tiştek bêjin. Ger tiştek xêr be bêje. Ez û Caner o perê ku me ji reklamê stendiye em ê bidin Poyraz. ke. Heta vêga pir derfet çênebû lê. Erê? Dibêjim navberek. Erê? Ez û tu em bi tenê xwarinek bixwin. Dibe. Tu bi xêr hatî kurê min. Nav xêrê da bî dayê. Hê çendek elavê me hebû min wan jê xist. Te bîlet kiriye? Min kirî. Êvarên saet niha da diçin. Avaya qada ku ez tê de pispor im. Bimeşin şerên min. Belê. Bexşîş, pereyê ku bi caner û dirû hatiye, pereyê ku bi trembêr şûştin hatiye. Ê? Ê. Hemê bi hev re 4250 lire. Herhal yanî êdî Poyraz û diya wî dikarin bi hev re xaniyekî ji xwe re bigirin. Em jî dikarin ji bo tiştên mayî alîkarî. Baş e. Tu çawa dixwazî? Lê carek dinê dibêjim înşallah tiştek neyê serê me. We çi kir, çi nekir min jî dirûvan de xwe haydê ser xêrê. Dayê. Taksiya Atay dem herin. Çi rojeke giran bû. Lê belê bi hatina te re jiyana min gelek bi reng bû. Yanî tim dibistan. Elif. Kerem ke. Em çi bixwin? Ay em pir westiyan lê baş bû. Gelo nexweşê me hîn radizê? Nizanim, em ê binerin. Allah Allah, li vira jî nîne. Dibe ku çûye daşirê? Ev çi ye wisa? Ev çi ye? Zehra mamoste û Dûrû ji bo her tiştî spas dikim. Min zêde zehmetî da we, heqê xwe helal bikin. Dûrû çi dinivîse? Çûye. Heqê xwe helal bikin, li xwe baş binerin, qismet heta vir bû. Vêga ev çi ye? Tê ji min re tiştek bigota? Wa! Di vê navbêrê de ez ji te hez dikim. Ez jî ji te.